Bêjin hunermend yan ku tûrevan yan ku siyasetmedar yan ku welatparêzek yan niştîmanperwerek yan nivîserek. Ez dibêjim hindek cara kesek dê rabît bi dahênerî û dahênana karekî dibêjîn nimûne karekî hunerî. Ev kare di destê vî kesey de ez bawerim di destpêka jiyana xwe de heta ku serê xwe ava diket ev kare dê tu wer çerxanê de bîtin. Ez bawerim ev kesê bi şêd vî karî biket navekî di nav çerxekî yan çerx û nîva de dirist biket û ew nav nemirî digel wî karî ez bawerim ew bi saxî peykerê xwe dirist diket. Pê xweşhal im ez sevrike hazir bîm li bajêrkê xwe, bajêrê min yê duwê Akre, Akra xweragir e. Akrê cihê sirûştê ciwan, cihê huner û hunermenda, cihê sîpey û kanîzerkê. Bi rastî samanekî gelek mezin e ev çenda henê Akre pê tête niyasîn û her wisa Ev helkefta henî ku akirê yanî bi rastî xweşhalî ve ez vê çendê yanî dibînim ku akire belkekî wisa rabitin ku rêzlênanekî bo min bigirin bo jiyana min bigirin ku min xizmeteka dîr û dirêj a kirî û her wisa şînwarê me li akirê diyar in. Çi cara ji bîra me naçin destpêka xwe heta el an nûke hevbendiyeka mukum ya heyna beyna Zax û Akirê. Ev çenda henê dîrokiyeke teb'an dîrokî efwen navbeyna Zax û û Cizîra Botan û Zax û Amêdî û Akirê wek ristekî ye. Hunermend jê rabîne, rewşenbîr jê rabîne, ji esas de anku ji yanî ji ezelê de ev çenda ya hey ca akirê bi rastî ferqa wê û zaxo nik min nîne xwe tê me akirê heçku ez ê li mala xwe heçku ez ê li zaxoka xwe ca ez gelek yanî spasiya xelkê xwe dikim ê akirê ku bi vê erkê rabîn û vê çendê rabîne ku rêzlênanekên min bigirin. Her çende manewî jî bitin çunku ev çende giringiyek mezin heyî dev min û dev her însanekî ku rêz lênanek bo bête kirin ne ku piştî bişte ber dilovaniya Xwedê. تەمەندرێژی بۆ سەرجەم هونەرمەندان خوازین، ئومێدەکەین هەمیشە کار.